جارێکی din di helwesta gelê Efrîn hemû dayîkê şehîda di pêşengtiya hemû jinan da hemû ciwanan da me ev fam kir ku yani eger hêvî nemirin veger kîjan sal bê wê çê bibe. Ji bo wê yani di vê manê de berxwedaniya gelê Efrînê yê ku li Şehbayê dike mirov dikare bêje yek ji pêngav û yek ji hemleyên şerê gelê şûreşgerî ne. Ew gel çawa bi xwe xwe bimeşîne, çawa bi xwe xwe pêwîstiyê xwe pêk bîne, li ser vê esasê merev dikare bêje gava herî girîng ya ku bi salan e tevgera me li ser perwerde hem dide dayîn yek jê gavên şerê gelê şûreşgerî ku dibin hemû şert û merce de pêwîst e bizanibe çawa li ber xwe bide. Em di vê baweriyê de ne ku êriş wê her çê bibin zaten em dibin êrişa de ne wê ji vir û pê de jî çê bibin eger helwesta gelê me ya parastinê bê ya piştê şervanê xwe keç û lawê xwe bê ev ax wê carekî din êdî bibe xewnên dewleta Tirk û bibe xewnên hemû dewletên ku bi vê re itîfaq kirin.